Dem baş, demê pêşkeşkirina butana demjimêr şeş û destpêkê de jî sernûça. Tirkiye xwe ji proseyeka leşkerî ji bo her du bajarokên Girê Spî li Rojavayê Kurdistanê û Til Rifetê li gundewarê Helebê amade dike. Rojnameya Şerqul Ewsat ragihand ku planek ji bo sizadana Tirkiyê ji aliyê Amerîka ve hatiye amadekirin û demeke nêzîk de ew plan wê were eşkerekirin. Weke îro di sala 1951 de Mîr Celadet Bedirxan koça xwe ya dawî kir. Li gundewarê Bakurê Idlibê rejîma Esed komkujiyek pêk anî. Silav. Ajansa Anadoluya nûçeyan eşkere kir ku di dema niha de welatê Tirkiyê xwe ji proseyeke leşkerî ji bo her du bajarokên Girê Spî li Rojavayê Kurdistanê û Til Rifetê li gundewarê Helebê re amade dike. Ew jî bi armanca veguhestina her du bajarokên Til Rifet û Girê Spî bo navçeyeke aram. Serokkomarê Tirkiyê dibêje, niha welatê Tirkiyê amadekariyan ji bo veguhestina her du bajarokên Girê Spî li Rojavayê Kurdistanê û Til Rifetê li gundewarê Helebê ji bo navçeyeke aram dike. Recep Tayyip Erdogan, Serokê Komara Tirkiyê doh Yekşemê di gotarekê de ragihand ku bi armanca veguhestina her du bajarokên Girê Spî û Til Rifetê ji bo navçeyeke aram, welatê Tirkiyê bi pêngavên çaverêkirî û amadekariyan ji bo vê mebestê dike. Herwiha Erdogan di heman gotarê de got ku wî di dawîn hevdîtinên xwe de li gel serokên welatê Rûsya û Amerîka û Almanya ev mijarê li gel wan guftûgo kiriye û behsa amadekariyên Tirkiye û pêngavên ku wê pê rabe ji bo veguhestina her du bajarokên navborî ji bo navçeyeke aram ew jî bi kûrahiya 30 ta 40 kîlometrî kir. Erê li gorî Ajansa Anadoluya nûçeyan daye diyarkirin ku Erdogan di wan hevdîtinên xwe de li gel serokên her sê welatên navborî daxwaza piştevaniya lojîstî û esmanî ji bo plana Tirkî li deverê kiriye. Heman ajansê da zanîn jî ku Serokê Komara Tirkiyê tekezî li ser avakirina malên nû li navçeya aram kiriye ta ku penaberên Sûriyên ku li Tirkiyê dimînin bikaribin vegerin deverê û lê bi cih bibin. Recep Tayyip Erdogan her wiha da zanîn jî ku her sî serok razîbûna xwe derbarî pêşinyarên wî dane diyarkirin lê dema ku ev pêşinyar bi cih bibe û têkeva warê bi cîbicîkirinê de di wê demê de dibêjin ew nikarin tu alîkariyan pêşkêş bikin û pere nînin. Her wiha di wê gotarê de Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê behsa kûrahiya navçeya Aram jî kir ku pêwîst e navçeya Aram bi kûrahiya 30 ta 40 kîlometrî be. Ev e pênc roj in û artêşa Tirkiyê liv û tevger û artêşa xwe li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê bihêztir kiriye û karwanên leşkerî ku ji tank, zerîpoş, leşker û hin alavên leşkerî yên din pêk tê dişîne ser sînorê Rojavayê Kurdistanê û bi cih dike. Roj bi roj û artêşa Tirkiyê hebûn û liv û tevgera xwe li ser sînorê xwe bi Sûriyê re zêdetir dike û ya herî dawî jî Karwaneke leşkerî ya nû şande ser sînorê Sûriyê. Ajansa Anadoluya nûçeyan ragihand bi armanca parastina hêzên Tirkiyê yên li ser sînorê navbera Tirkiye û Sûriyê de, artêşa Tirkiyê îro danê sibehê karwaneke leşkerî ku ji hejmarek tank û zerîpoş û otombêlên leşkerî pêk dihat rê kire qeza Cîlan Bînar ya hevsînorî bi Sûriyê re. Heman ajansê eşkere kir ku roja borî Jî karwaneke leşkerî ku ji alavên leşkerî û zerîpoş û teqemenî û topxane û leşkeran pêk dihat li ser sînorê Sûriyê bi cih bûn. Rojnameya Şerqul Ewsat di raporteke xwe de ragihand ku piştî Tirkiyê mûşekên S-400 ji Rûsyê wergirt planek heye ji bo îstîzadana Tirkiyê û di rojên bê de ew plan wê were eşkerekirin. Piştî wergirtina hikûmeta Tirkiyê ji mûşekên S-400 ji welatê Rûsyayê, Wilayetên Emerîkî li ser planekê ji bo sizadana Tirkiyê li hev kirin û biryar e di rojên bê de ew plan were eşkerekirin. Rojnameya Şerq El Awsat di raporteke xwe de belav kiriye ku tîma rêveberiya Serokê Amerîkayê Donald Trump li ser sepandina sizayan ji Tirkiyê wekû karvedan ji wergirtina mûşekên S-400 ji Rûsyayê li hev kirine. Ji aliyê xwe ve ajansa Bloomberg ya nûçeyan da zanîn ku rêveberiya Serokê Amerîkayê Donald Trump yek ji sê grûpên rêkarên ji babetên hatine gengeşekirin hilbijartine da ku li gor yasayên rûbirûbûna dijminên Amerîkayê. Di rêya sizeyan ve hin qonaxên ji sizeyan biafirînin bê ku wê grûpê bide xuyakirin. Heman jêderê bal kişand ser ku rêveberiyê li ser ragihandina sizeyan di dawiya hefteya bê de yekhelwêst bûne û heman rêveberî dixwazin salvegera roja înqîlaba binkeftî li dijî Serokê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan ya ku di sala 2016 an de bû bi derbas bikin da ku tu kes gumana xwe neke ku destê Amerîka di wê yekê de jî hebû. Heman rojnameyê eşkere kir ku planek piştî çend rojan ji gengeşeyê navbera Wezareta Derve û Berevaniyê û Encûmena Ewlehiya Netewî hate dayîn. Lê berdevka bi navê Wezareta Derve ya Amerîka tu şirove derbarê sizeyên ku bi tenê li îmzekirina Trump û rawêjkarên wî maye nedane xuyakirin. Ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser helwêsta Tirkiyeyê dawî derbarê avakirina navçeya aram û guhartina Til Rifetê û Girê Spî ji bo navçeyeke aram niha di rêya Skype ve birêz Ebdurehman Geloş rêvekarê siyasî lê gel min e. Birêz Ebdurehman Dembaş ev helwêsta Tirkiyeyê dawî ku bû demek bû êrîşa Rojhilatê Çemê Feratê hatibû jibîrkirin. Ji ber çi nû bû ev helwêst çi wateyekê didê? Dem baş serçava. Mesela derbasbûna Tirkî yan ew devera ku li ser axaftin çêdibû, guftûgo çêdibû devera aram bi rastî nehatiye jibîrkirin. Belkî dezgehên ragihandinê hinekî Ihmal kiribûn lê wextê ku di ragihandinê de ne nebête gotin ne mana wê hatiye ihmalkirin ji aliyê xwediyên biryarê ve bi taybetî Amerîka û Tirkiye. Derbasbûna Tirkiya li di Girê Spî de û Til Rifat de Û dîsa mesela Idlibê û dîsa moşekên S 400. Evane hemû di bazarên derbasbûna Tirkî de ne, di bazarên lihevhatina Amerîka yan bazarên Amerîka û Tirkiya de ne. Ev babet S 400, Idlib, Til Rifat, Efrîn, Girê Spî evana di bazarê çarçiwa bazarê Tirkiya û Amerîka de ne. Belê. Li vir li vir tişta ku wek dibê ji me ve bi girîngî tê xwestin ku em binasin yanî zanibin mesela Tirkiye çi dike? Tirkiye çi dike û wê çi bike? Belê. Tirkiye Tirkiye du wezîfa dike. Yek jê wezîfekê li ser asta ew kûrbûna erebî ya erebên sunne li ser sînorê xwe bi kar tîne yanî wek dibê ni mentiqa nifûzê xwe fire dike ji aliyê erebên sunne ve yanî dixwaze bigihê Reqa û Dêrizorê yanî heta wekû wekû fikir wekû aîdeolojiya wekû wekû xewnên Osmanî Osmaniya nû yanî vê vê wezîfê dike. Wezîfa di dua a Tirkiya a ku li gel Amerîka dixwaze ji Amerîka re bêje in Kurdistana Sûriya cografya siyasî ya Kurdistana Sûriya perçe bike. Wextê ku Efrîn dagîr kir, yek ji armancên dewleta Tirkiya bû ku Kurdistanê, cografiya Kurdistana Sûriya parçe bike. Qonaxa di dua wextê ku Girê Spî dagîr dike, yanî Kobanê Cizîrê ji hev qut dike. Ev parçebûn berê me îşaret lê kiriye berê niha me gotiye û dîsa em dibêjin armanca Tirkiyê di aliyê Kurdî de, wekî dibê bi erebî dibêjin fil canib el kurdî, perçekirina cografiya siyasî. Ji bo wilo jî her me digot li Efrînê ew kiryarê dibin ne kiryarê çetan, ne çete ne çekdar û çete û çete û mete û çe ne na kiryarê dewleta Tirkiye yî dagîrker in, ew kiryar wek dibê armanc ji we heye, armancek siyasî heye, Tirkiye zane çi dike li Efrînê û ji bo wilo li vir Wek dibê yekê bipirsê bijî ma hûn hûn lê hûn lê temaşe dikin. Hûn li Tirkiye temaşe dikin. Yanî ev qas kiryar dibin hûn jî ji xwe re temaşe dikin hûn çi dikin. Em wekû tevgera siyasî ya tevgera siyasî ya azadîxwaza Kurdî. Bi heqîqet jî em lê temaşe dikin. Yanî ev hêzên dagîrker wek Tirkiye û Îran di doseya Kurdî de muttefiq in, di doseya Kurdî de. Yanî Tirkiye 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 li ser du mihwera dişuxulî, mihwerê Rûsî û mihwerê Emerîkî. Baş e mamoste Abdurehman, di vir de mihwerê Emerîkî, Amerîka berdewam bêje ku wê Kurdan li wê navçeyê biparêze li Kurdistana Sûriyê ka beha û qîmetê lêdwanên Amerîkî di vê derbarê de li hember ku siyaseta niha helwesta niha ya Amerîka ya Tirkiye. Amerîka Amerîka ne li dijî Tirkiye ye weke ku em tesewir bikin. Ferq di navbera nêrîna me û nêrîna Amerîkî de xwendina bi erebî dibêjin muzamana yanî hevdem yanî yanî xwendina demê de xwendina me û Amerîkî ya hinekî ji hev cuda ye. Di tewqîtê de lê xwe Amerîka ne dijî meşrûê Tirkiyê niha ye. Yanî wê S 400 muqabilî Idlibê û Til Rifat û Girê Spî ye S 400 û her di dawiya dawî de S 400 tê tê li gel NATO. Ma S 400 em ê pirsekî ji xwe bikin wekû Wekû siyasetmedar, S 400 wê li dijî Kilaşnîkovê bê bikaranîn. Na, S 400 li dijî Kilaşnîkovê nayê bikaranîn. S 400 li dijî radaran, teyarên wek dibê firokeyên bilind wê bê, teknolojiya bilind wê bê bikaranîn. Ew teknolojiya eskeriya bilind a vê S 400 ê ku li dijî wan wê bikaranîn li ku de ye? Hukmen li Îranê ye. Yanî S 400 li dijî Îranê ye. S 400 li dijî Amerîka em Tirkiye îstixdam nake. S 400 Tirkiye li dijî Ewropa nikare îstixdam bike. Tirkiye cuzek wekû hala îqtîsadî, wekû hala emnî û eskerî cuzek ji Ewropa ye Tirkiye. Nikare li dijî Ewropa bisekine û nikare li dijî Amerîka bisekine. Û wek divê sefqa S 400 nikare Tirkiye ji meşrûeyê Emerîkî veqetêne. Emerîka di Tirkiye dimînê di dimnê meşrûeyê Emerîkî de. Hikûmet dimênê di dimnê meşrûeyê Emerîkî de. Li gel S 400 kirîna S 400 lê yê me wekû Kurd ku xisara me çi ye? Me nikarîbû em bibin hêzek li ser erdê û Kurdistana Sûriya perçe kirin, heqîqet perçe kirin. Meşrûeyê me hinek texîr dibê. Wek divê mişroyê Emerîkî her diçi serî lê derîba wê em zêde dideynin, derîbe bêhtir dibe û meşrûeyê Kurdistanî texîr dibe û ev hêzên li dijî azadîxwaziya netewa Kurd karîbûn bi rastî karîbûn wek divê li gel dewletên dagîrker karîbûn li hember bisekinin û karîbûn meşrûeyê Tirkî û Îranî li devera me bimeşînin. Baş e, baş e mamoste Ebdirehman. Yek ji mebestên Amerîkayê sereke ku weke dibêje nehiştina hejmûna Îranê ye li navçeyê. Te got ku meşrûeyê her du dewletan e. Ev yek. Amerîka di dema niha de dibêje ku wê sizayan bi ser Tirkiye de ferz bike ku S 400 kiriye ji Rûsiyê. Di demekî de Amerîka razî ye li ser meşrûeyê Amerîkî Tirkî weke te gotî, di demekî de jî wê sizayan bi ser dibisepênê. Ev çi şirove jer tê kirin, ev muadele, ev hevkêş bi çi rengî bûye? Wala ez ez mebesta te pirsa te hinekî tê negihiştim rastî. Baş e mamoste, Amerîka di dema niha de dibêje wê piştî çend rojan Siza bi ser Tirkiye de werine sepandin. Meşrûek hazir kirine ji bo sizayan. Demekî de te niha got ku Amerîka razî ye bi meşrûê Tirkî li deverê. Demekî de hevdemê ku siza werine sepandin û hevdemê ku razî ye jî. Ev çi şirove jê re tê kirin di vê siyaseta Amerîkî de? Me babet ev babetê ku em munaqeşe dikin hem bi rastî gelekî berfireh û gelekî dirêj e wext gelek jêr dibe. Yanî niha carna tiştê li pêş mirov li paş dibêje tiştê wek dibe hîn nehatî kirin mirov dibêje tevlî hev dibe. Alî yê ku temaşevan nizanê me çi gotiye dibêje xwedê me tiştek jê fêm nekir. Yanî bi rastî mewdû dirêj e dirêj e baş dirêj e lê bi kurtî em karin carê xala wir hinekî bi kurtî bêjin. Bi kurtî Amerîka ne li dijî kirîna S 400 e. Bi kurtî S 400 di dimnê bazara Tirkiye Amerîka de ye, di dimnê bazarê de ye. Idlib di dimnê bazarê de ye. Girê Spî û Til Rif'a di dimnê bazarê de ne. Tirkiye ye. Tirkiye yek perçe, cuz'ek ji meşrû'ê Emrîkiye di mentiqê de. Erdogan ji bo em bînin bîra temaşevanên xwe, Erdogan destpêka şikestina Erdogan e. Erdogan li Stenbolê şikest, yanî li Tirkiye wek dibê destpêka şikestina wî ye û hatina navê çi ye Kemal Oxlo ev partiya CHP'ê. Yanî Atatürkî wê vegerê, Atatürkî bi rengê xwe ne bi rengê xwe yê teqlîdî, Atatürkî wê vegerê bi rengê xwe yê nû. Baş e mamoste Abdurehman. Pirsa sereke di vir de me vegerine navça aram û doza kurdî. Di vir de eger navça aram weke ku Tirkiye dijî ava bike, çi ziyan wê bi me bigihin weke kurd? Navçeya aram em wekû kurd em devera cografiya Kurdistanî li bakurê Sûriye, Kurdistana Sûriye hate perçekirin. Hêzên li dijî azadîxwaziya netewa Kurd, li dijî teb'en bi evana alîkariya pkk û Tirkiye û Îranê ev hêzê hemû li ser me mutefik bûn. Karîbûn heta karîbûn Kobanê ji Cizîrê veqetînin. Lê wek dibê meşrû'ê me li mal ku dê ma ji Girê Spî û vir de yanî ji Efrînê û vir de bû ma ji Kobanê û vir de ma ji ji Girê Spî û vir de yanî ma li derdorê Qamişlo Hesekê heger meselenên îdarenê nû çêbin Lê em baş baş şikestin, em baş şikestin. Yanî hêzên li dijî me karîbûn bi hev re tensîqê bikin. Yanî wextê ku em îtîraf bikin ne xelet e. Lê min mixabin heta niha jî ne tenê em îtîraf nakin, hîn em xîtaba xwe ya teqlîdî bi kar tênin. Hîn jî em çîrokê xwe yê kevn dibêjin yê berî salekê û du sal e. Tirkiye û Îranê karîbûn baş me bisekinênin. Karîbûn bi Herêma Kurdistanê wek dibê baş dext lê kirin, karîbûn bihêlin wek dibê tehcîm bikin, dewra wê zeîf bikin, karîbûn Îran û Tirkiye û meşrû'ê Emerîkî jî xîlaf nav me û meşrû'ê Emerîkî de hinekî di muzamanê de Emerîka ne gelekî weke me bi ecele ye û derîba ku em dideynin em ji Emerîka Wate gotina te mamoste Ebdurehman ku meşrû'ê kurdî yê ku tevgera siyasî ya kurdî amade kirî wê bikeve warê cihbicihkirinê de bes dem jê re nexuyaye. Dem em dikarin bêjin dem meşrû'ê kurdî re wê ne wekî tesewuratê me bê. Wê teqsîmkirî bê. Belkî, ne belkî, ne belkî mentîqên Dêrikê û Qamişlo û Serê Kaniyê û Amûd û Evena wê wê di vê qonaxa yekem de û niha Amerîka ku têkildarî bi meşrû'ê xwe re dest bi meşrû'ê xwe bike wê ji va mentîqa dest pê bike. Lê wekî deman, wekî gerentî ji Tirkiye re û ti meşrû'ên nê Kurdistanê nînin, ewa Girê Spî jî wê bi izna Amerîka ku Tirkiye derbasî Girê Spî bibe bi izn û destûra Amerîka be, cuz'ek ji sefqê ye. Yanî Girê Spî cuz'ek ji sefqê ye bi rastî. Baş. Baş e mamoste Abdurehman. Çi were kirin dema niha de? Ango ew meşrûeyê kurdî ku te behs kir yê ku dereng bikeve warê cihbicihkirinê de û ne li gorî daxwazên kurda. Heta çi radeyekê mafên kurda wê tê de desteber bin ango bi cih bin li ser erdê weke kurd weke doz ku bimînê. Mafê gerentiya mafê kurdî, gerentiya wê yanî kurd wekû milet û wekû xak. Belê. Tenê wekû milet û wekû xak tenê karin alîkarê projeya Emrîkî bin. Ji bo wilo, ji bo wilo heger ev hêzên ku em bi nav dikin ev hêzên siyasî, ev tabloa siyasî heger tune bê jî Amerîka wê çêkê. Yanî heger tune bin jî wê çêkê. Yanî ji ber xurfet emeliyata projeya Amerîkî Hewlêr e û xak û qada ku Amerîka li ser dişuxulê cografiya siyasî ya Kurdistana Sûriye ye, ji bo wilo bi hacetî miletê Kurd e û hacetî axa Kurd e, wê Kurd ne bê behr bin, wê cuzek ji meşrû'ê ji Amerîkî bin, wê baş baş destkeftên me tê de hebin. Ev destkeftên ku tu behs dikê wê di wê navça aram de bin ya ku biryare were avakirin. Mamoste Ebdurehman. Belê. Ev destkeftên ku te behs kirî di dema niha de yê Kurdan di navçeya aram de li gorî meşrûeyê Amerîkî, proseya Amerîkî wê cih bi cih bin dê Tirkiya di vir de helwesta wê wê çi bê? Helwesta kî? Ya Tirkiya. Ev ev pirsa te gelekî girîng e, gelekî. Tirkiya wek hêz. Belê. Leşkerî û emnî cuzek ji Rojava ye, cuzek ji Ewropa û Amerîka ye. Tirkiye wek hêzek aborî, îqtîsadî cuzek ji Rojava ye, cuzek ji Ewropa ye. Tirkiye bi sefqên mûşekên 400 yan 500 yan 1000 yan 200 Tirkiye nikarê herê bikevê projeya Rûsî de. Tirkiye ji xwe re li ser her du projeya dileyîzê rast e. Ji xwe re feydê jê dibînê wekû dewlet. Erdogan Ataturkiye carna carna jî Osmanliya nû e. Şixula yanî tektîk e, dewlet e ji xwe re dişixulê. Lê Tirkiye nikarê nikarê li derveyî meşrûê Rojava yê Xerbê û yê Amerîka bijî. Ji bo wilo Tirkiye wê cizek ji meşrûê bê. Çiqasî xîlafê wan û Amerîkana çê bibe jî Tirkiye cuzek ji meşrûê Xerbê ye ne cuzek ji meşrûê Şerqê ye û Tirkiye nikare hevalbendê Îranê bê ji ber ku em xîlafatê tarîxî her em ê bînin bîra xwe tu carî Îrana Sefewî û Tirkiya Osmanlî nikarin bi hev re bikin di yek meşrûî de. Cihê Tirkiye nîne tê de. Belê. Baş e, gelek spas ji bo birêz Ebdurehman Gelo şirovekarê siyasî ku li gel min bûyî. Gelek spas. Jineke rêxistina DAIŞ'ê terorî ji nexweşxaneya bajarê Dêrkê Rojavayê Kurdistanê li gel zaroka xwe re bûye. Di vîdeoyekê de ku li ser torên civakî hatiye belavkirin û ji aliyê kamîreyên nexweşxaneyê ve hatiye tomarkirin, Jineka rêxistina DAIŞ'ê ji nava nexweşxaneya Dêrikê li gel zaroka xwe direvê bê ku tu rêgirî yan rawestandin. Her wiha kesek li ser motorsîklekî li deverê li derveyî nexweşxaneyê li benda wê ye û li gel xwe dibê. Li gorî çalakvanan ku ew jin ji neşteciyên kampa Roj ya gundewarê bajarê Dêrikê ye û dema nexweşek ji kampê tê nexweşxaneyê hejmarek çekdarên PYD'ê li gel tên. Weke îro sala 1951 an Mîr Celadet Bedirxan koça xwe ya dawî kir. Mîr Celadet xwediyê govara Hawar û Elifbêya Kurdî ya Latînî ye. Di vê raportê de em ê bêhtir balê bikişênin ser jiyana Mîr Celadet Bedirxan. Mîr Celadet Emîn Alî Bedirxan, neviyê Bedirxaniyan, xwediyên Mîrxaneya Botan, Mîrxaneya Bedirxaniyan ku nîvdewletek di mêjoya Kurdan de ava kir û ji ber kar û xebat û li xwedî derketin li Kurdan rastî girtin û sergonkirin û astengiyan berdewam dihatin. Karê destpêkê herî balkêş gera Mîr Celadet Bedirxan li gel rojhilatnasê Îngilîzî Major Noel sala 1919 an di nava Kurdan de û hoz û êlên wan de ji bo danheva kultûr û pêmayiyên Kurdan bû. Û ji wir çirûska bîrokeya nivîsandina bi alfabaya latînî li cem Mîr Celadet Bedirxan dest pê kir. Nexasim ku di wê serdemê de bi alfabaya aramî dinivîsand û nivîsandin û alfabaya rojhilatnasê îngilîzî bala wî kişand û li wir biryara nivîsandinê bi tîpên latînî da. Sala 1922 an û li ser fermaneka Mustafa Kemal Ataturk bi dehan xebatkar û niştimanperwerên Kurd hatin sergonkirin. Piraniya wan jî ji malbata Bedirxaniya bûn. Mîr Celadet Bedirxan jî yek ji wan kesan bû ku sergonê Elmanyayê bû û li wir mafperwerî li Zanîngeha Leisbergê ta sala 1925 an xwend û hevdemê xwendina xwe ya zanîngehê mijûlî berhevkirina alfebayeke kurdî dibû. Ji sala 1925 an ta sala 1931 û ta ku nîzîktirî miletê xwe êş û azar û şoreş û tevgerên wî bibe, Mîr Celadet berê xwe da welatê Misrê û ji wir bo Libnan. Û piştre Şam, piştre Cezîra Rojavayê Kurdistanê û piştre xwe gihand Şoreşa Agirî li Bakurê Kurdistanê li gel birayê xwe Mîr Kameran Bedirxan û piştre li gel Îhsan Nûrî Paşa çû Êranê û ji wir hatin Iraqê û piştre dîsan vegeriya Şamê. û li wir bicih bû. Li Şamê Mîr Celadet alfebaya xwe berhev kir û di pazdehê Gulana 1932 an de û bi moleteke fermî dest bi weşana govara Hawarê kir û alfebaya xwe tê de belav kir. 57 hejmar ji Hawarê derxistin û piştre jî govara Ronahî di sala 1942 an de ta sala 1945 an derxist. Bi dehan nivîskar û rewşenbîrên Kurd di Hawar û Ronahiyê de nivîs û berhemên xwe belav dikirin. Mîr Celadet bi xwe jî bi gelek navan di Hawar û Ronahiyê de dinivîsand. Ji wan navan, Stranvan, Herekulê Ezîzan, Çîrokbêj, Pilêc Şêrgo, Nêrevan û Ferhengevan. Mîr Celadet yek ji damezrêner û çalakên Komeleya Xweybûn bû. Herwiha di nava Kurdên Rojavayê Kurdistanê de liv û tevger dikir û ji ber wê yekê çûn û hatin û liv û tevgera wî li Cizîra Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Fransiyan ve hat astengkirin. Sala 31 wextê evê dîdan wî ku rojname Hawar derê xit dest pê kir wek ku tu dizanî rojname Hawar wextê dest pê kir pîtê erebî bû paşê hêdî hêdî pîpê latînî û ez dibêjim ew wextê dest pê kir 36 yan 38 herf bûn paşê kire 36 heta gehişt 31 nuha me 31 herf heye bi tîpê latînî û ev e tiştekî gelekî giring e çima hêsanî ye. Em çawa diaxivin em dinivîsînin. Ne hewce ye em sê nuqte deynin li jor û sê nuqte li jêr û û bizanin ev e çi ye, ev e çima tiştên holê. Û hêdî hêdî gel rehmetî Rojê Lêsko gramêra Kurdî jî çêkirin. Û piştê hawar kovara wî yê Ronahî derket. Yê Ronahî teqrîben hemî bi tîpê latînî bû. Mîr Celadet bi gelek zimanan diaxivî, Kurdî, Erebî, Tirkî, Îngilîzî, Fransî, Elmanî, Yûnanî, Rûsî û her wiha Farisî. Sala 1936 an zewicî Mîr Rewşen Bedirxan û bûn bav û diya Sînemxan û Cimşîd. Roja pazdehê Tebaxa 1951ê dema li nava zeviyekê li gundewarê Şamê serpereştiya paleyan dikir, dîwarê bîra wê zeviyê hilweşiya û li wir Mîr Celadet koça xwe ya dawî kir û di merasîmeke girs de li goristana taxa Kurdan li Şama paytexta Sûriyê Mîr Celadet li tanişt gora bapîrê xwe Bedirxanê Mezin bi xakê hat spartin. Di hawarê de Mîr Celadet Bedirxan wiha nameyekê arasteyî miletê xwe dike û dibêje. Malxerabo mawa ew çend wext nîne ku hûn ji bo hînbûna zimanê biyaniyan bi salane ve xebitîne û îro jî dixebitin. Ji bona ku bikarin fînfoneke derewîn bilêv bikin, kuro eyb e, şerm e, fihêt e, an hînî xwendin û nivîsandina bi zimanê xwe bibin an mebêjin em kurd in. Bê ziman kurdîtî ji we re ne rûmet e. Ji me re rûreşiyeke giran e. Heyf û xebînet û hezar mixabin, nemaze ji wan re ku bi zimanên din dizanin bixwînin û binivîsînin û alfabaya zimanê xwe hêj nas nakin. Nêçîrvan Hacî. Her ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser jiyan rola Mîr Celadet Bedirxan, me adrêska beyamê mêvendariya Ezîz Xemcivîn nivîskarê Kurd kiriye. Birêz Ezîz Dembaş, Mîr Celadet Bedirxan ji bo Kurdan çi bû? Kurdên Rojavayê Kurdistanê herwiha ji bo zimanê parçeyên din yê Kurdistanê ku elîfbaya Kurdî amade kiriye û dirust kiriye. Mîr Celadet Bedirxan bi çi rengî ango ta çi radeyekê û astekî kariye xizmeta doza Kurdî bike? Zor spas ji bo we. Gelek spas. Roja we bi xêr. Bi rastî îro bîranînek pir tehl e. Ew jî koçkirina mîrê elfabeya Kurdî a Latînî yê ku guherînek dîrokî di zimanê Kurdî dikir Mîr Celadet Bedirxan. Belê. Di Jiyana xwe de Celadet Bedirxan pir alozî dîtiye. Rast e, ew kurê. Emîn Alî Bedirxan Paşa bû. Lê ew kesê hanê got ewqas dewlemendî û ewqas mal û milkê wan hebû lê jiyana xwe hemî ji bo kurdewariyê terxan kiribû. Bavê Mîr Celadet Bedirxan Emîn Elî rewşenbîrekî Kurd bû, niştimanperwer bû û dixwest kurên wî na, zarên wî na ew jî bi ser ya wê rewşenbîriyê biçin û xizmeta miletê xwe bikin. Belê. Hemî mamoste, zanyar, muzîkjen ji wan re tanîn malê û ew fêrî kurdî dikirin, folklorê kurdî bi wan didan zanîn û hem stran û muzîka kurdî jî. Yek ji mamostayê Celadet Bedirxan bi xwe Hacî Qadirê Koyî bû. Celadet destpêka jiyana xwe de gelek sirgûn serê wan hatin. Wek malbata Bedirxaniyan hûn dizanin şerê wan û Osmaniyan gelekî giran bû û Tirk li wan bi gefa bûn ew sirgûn dikirin. Celadet bi xwe li Stenbolê ji dayik bû. Karim bêjim rola wan dest pê kir ji sala 19 di wextê Baş e birêz Ezîz zimanzanên Kurd, rewşenbîr, nivîskarên Kurd heta çi radeyekê pabendî bi kitêb û şîretên Mîr Celadet Bedirxan kirin û heta çi radeyekê cihbicih kirine li ser erdê, pêwîst e çi were kirin heta ku ew ferhenga bi cih hiştî li ser erdê ji bo zimanê kurdî were cihbicih kirin. Huner, ez dikarim bêjim min got jî guherînek dîrokî di zimanê kurdî dikir. Zimanê kurdî berî Celadet Bedirxan got kir latînî Ew xwendina hanê lê nedibû. Lê baş hat şopandin û ew alfabeya wîna heta roja îro ew bû bingeha zimanê kurdî ê latînî û niha pabendiyek baş pêv heye û bi nerîna min jî rêzimana Celadet Bedirxan ber û standardê standardê dijî diçe. Ji bil ev kes ew nivîskarê me yê ku bi bawer in bi tîpê erebî baweriyê dikin lê yên ku tîpê latînî dinivîsînin hemû bi rêziman û elfabeya Celadet Bedirxan pabend in. Ev nerîna min e. Baş. Bi nerîna te dema ku Mîr Celadet Bedirxan zimanê kurdî guhartin tê de çêkir, Weke ji rûyê siyasî ve çi xwendin jê re tê kirin? Çi xizmet gihande doza kurdî ango zimanê kurdî ser astê navdewletî bi çi rengî nasand? Berî her tiştî yanî tîpê latînî li gor dengan bêtir bi bi Zimanê me veguncaw in bêtir. Ya dua gava ku mirov bi tîpê latînî wek yê ji ber gel miletekî hindî hindo-ewropî ne, tîpê latînî ji me guncawtir in ji tîpê erebî. Belê. Celadet ne tenê ne tenê rewşenbîr di hêla ziman û wekî din Celadet siyasetmedarekî mezin bû. Yek ji dameznerê damîznerê Xoybûnê bû. Endamê wê bû jî yek ji damîznera bû. Xebatek siyasî gelekî mezin dikir û gotina wî na jî bi cih dihat. Celadet Bedirxan Şamê jî di wextê Fransa de îmtiyaz ji bo kovara Hawarê stendibû. Celadet Bedirxan rolek wî ya siyasî gelekî mezin hebû. Ne tenê hema wilo kesekî bes ji bo ziman xebat dikir. Baş. Baş e birêz Ezîz pirseke din di vir de heye. Wî serdemê astengî gelek zehmet bûn pêşiya Mîr Celadet Bedirxan. Tevî we astengiyan jî xizmeteke mezin ji rûyê zimanî ve û ji rûyê siyasetê ve jî dikir. Nivîskarên me yê Kurd yê di serdemê niha de tevî hebûna ango Dabînkirina tevaya tiştan ku bikaribin zimanê kurdî pêş bixin, bi erkê xwe dirabin li hember zimanê kurdî? Ev tişt jî bi rewşa me ve girêdayî ye. Ka biner li herça perçeyê Kurdistanê jî. Rewş rewşa rewşenbîr a nivîskar çi ye? Bi çi rewşê dijî? Rewşa me narîna min di gelekî zehmet alozî tê heye. Ji tev wilo jî yanî gelek ji me hene bi derziyê dikolin û xebatê dikin û hinek jî hene yanî madem got ev barê hanê dani ser milê xwe ez dibêjim ew bi xwe jî serkeftin e. Lê hê em miletekî bindest in yani dewletê me tune ne heta ku em karibin ev ziman li ser me ferz bibe û em karibin dibistanê xwe di bixwînin û binivîsînin û em bi zarokê xwe bidin xwendin. Ev narîna min e. Baş. Bi narîna te çi ji aliyên siyasî yên kurdî, aliyên peywendîdar, şirovekar, siyasetmedar, rewşenbîr, nivîskaran tê xwestin di dema niha de ku bikaribin zimanê kurdî yek bixin û bikine yek ziman? Pêwîst e çi werê kirin? Wek min berî ana got, yê ku baweriyê bi tîpê erebî tîne ew bawer nakim ti carî ku bên ser riya yê tîpê latînî û berevajî jî yê ku baweriyê bi tîpê latînî tîne ti carî venager ser riya tîpê erebî. Û ez yek ji wan kesê ku bi tîpê latînî baweriyê tînim û li gor dengê zimanê kurdî tîpa latînî guncawtir e ji tîpa erebî ji bo me. Ev yek. Ya dua ev divê biryarek siyasî bê standin. Wê ne ne biryarek tenê ji nivîskarekî ya ji du nivîskara ya ji komekê. Hûn tu bi xwe di rewşê dizane. Tu dibîne yekîtiyek nivîskara çêdibe piştî çar roja, pênc roja, mehek, du meh, sê meh, salek dibi deh yekîtiyê nivîskaran. Ti biryar bi tena xwe ji nayên dan û ti divê biryarek siyasî bê dan û ew biryara siyasî ji narîna min di wilo gelekî aroz e ne wê bi hêsaniya hanê ye bo weke mana bêjim Başûrê Kurdistanê dewletek yanî dikare bêje wek dewletek rizgarkirî ye lê ew kare wê biryara hanê bistîne ku alfabeya Kurdî bike yek ez vê jî zehmet dibînim. Baş e Lê divê mero neraweste. Dawîn pirs birêz Ezîz, dawîn pirs ji te bikim. Proje bi vî rengî hatiye amadekirin ji aliyê rewşenbîr û nivîskaran ve û zimanzanên Kurd ve. Proje heye, hazir e tiştek? Hewldan çêbûne, nek çênebûne lê ser neketine narîna min de. Lê beşekî mezin ji rewşenbîra û ji nivîskarên Kurd bi tîpê latînî dinivîsînin û ev tîp li gor alfabeya û rêzmana Celadet Bedirxan ber û bi standardê de diçe. Lê çiqas kes bi vê alfabeyê û vê rêzmanê dinivîsînin ew jî ne gelek in yanî. Baş e, gelek spas ji bo nivîskarê Kurd Ezîz Xem Civîn ku li gel min bûyî. Gelek spas. Îro Duşemê Şerqê Herêma Kurdistanê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava xwendekarên serkeftî ku pileyên pêşî li dibistanên Herêma Kurdistanê bi dest ve anîne ji bo polê nehê û duwazdehê ango bekalorya ya wêjeyî û zanistî û di ahengekê de li Zankoya Kurdistan ya li Hewlêrê xelat kirin. Berpirsê Yekîtiyê dibêje ew ê di piştevaniya xwendekaran de berdewam bin û Xwendekarên Rojavayê Kurdistanê û mamosteyên wan jî bi vê xelatkirinê kêfxweşiya xwe didine xuyakirin. Hewlêrê Goylan. Me xwestim wana kê xelatkirin bidine xuyakirin ku em şevana û em cihekê xweşin ku van xwendevana di vê merhelana ke merhela penebe jî bikaribûn merheleyê ku bijin pleyê bilind bi dest bînin rastî ke muadelatê gelek bilind in û em soz dina wana ke ku em ê berdewam bin bi wana re her wiha di nav taybetî ê sefê 12 jî li nav cama de jî em ê wek lîcanê me û karê me em ê li pêhêviya wa bin ku em wana ke me aliya tescîlê û ku karibin di nav xwendinê di cama de jî ku pleyên bilind dest bînin ku em karibin Em tiştê ku ji me bê em wara biqedimên û em piştevaniya we bikin. Ez Rûdar Mihemed Zêdan im. Ez li vê derê dixwînim mektebê Pêşmerge li Behrikê. Ke va muedelî ku me re derkeve û va xwendinê me li vê derê me re tiştekî pirî xweş e û em tune dikin va fexr bê ji aîlê me re û ji Kurdistanê re û li Sûriyê li eye derbê û em dixwazin daîma em bixwînin bixwînin heta karibin tefewuq û necah eya tiştî de bikin xwendinê me de cemiyetê me de min niha sifî niha muedelekî xweş derxist elhemdulillah tefewuqî de derketim etmena dikim ku bekelorê nefsê şî bê û cemiyê nefsê şî bê. Navê min Beşar Yusuf Îsa ye, bi min 97.3 yanî yekem bûm li ser astî wek pê penaberê li Hewlêrê bi. Û zor pêm xweş e li vê de hediyen bo me bexşan bi dan me û zor xweş e bi ême û ke ew tilabên ku serkeftî bûn bi zor bi pîrozbahî wan dikin û înşallah her kes digihê miradê xwe û cihê xwe û ew kesê ku saqit bûn yan kesê ku wara qismet nebû ku bina cihên karin dubare bixwînin karin tumuha hebe her tişt zehmet nîye. Berê bi dawî hatinê dubare ser nûçe. Tirkiye xwe ji proseyeka leşkerî ji bo her du bajarokên Girê Spî li Rojavayê Kurdistanê û Til Rifetê li gundewarê Helebê amade dike. Rojnameya Şerqul Ewsat ragihand ku planek ji bo sizadana Tirkiyê ji aliyê Amerîka ve hatiye amadekirin û demeke nêzîk de ew plan wê were eşkerekirin. Weke îro di sala 1951 de Mîr Celadet Bedirxan koça xwe ya dawî kir. Li gundewarê Bakurê Idlibê rejîma Esed komkujiyek pêk anî. Her şad û bextewar bin.